Evîndarên Pêxember herikîn qada Yenîqapiya Stenbolê. Weqfa Evîndarên Pêxember bernameya Mewlûda Nebî li dar xist. Li ser zimanê her kesî hezkirina pêxember hebû. Em ji bona Hezretî Muhammed sallallahu aleyh ve selle em derketine vê riyê, em dengê xwe ji bona wî derdixin. Malê me, canê me, ruhê me, her tiştê me feda be ji bona Hezretî Muhammed sallallahu aleyh ve selle. Em ji bo Xweda û Resûlê Xweda hatine. Ji bo Xweda û Resûlê Xweda û Filîstînê em hatine. Em ji bo Pêxemberê me selatü weselam toplanmış idin. Ji bo ku ji bîr nebe. Alim, rûspî û siyasetmedar beşdarî bernameya Mewlûda pîroz bûn. Û xelasiya ummetê, xelasiya gelê ummetê di di cîhadê de ye, di xebat û xizmetê de ye. Xelasiya me ne li xerbê ye, xelasiya me ne li Ewropayê ye, xelasiya me bi Quranê ye, xelasiya me bi bi rêçûna riya Hezretê Muhammed Mustefa ye. Çözümê ku Pêxemberê Xweda aleyhisselatu wesselam ji alemê re aniye gelekî îhtiyac heye, gelekî îhtiyaca me û milleta û însana teva heye. Ji bo wilo jî gereke ew Resûlê Xweda, Pêxemberê Xweda her wextî û her zemanî li ser ziman bê. Di bernameyê de Quran hat xwendin, qesîde û şîîrên bi kurdî û tirkî hatin xwendin. Îsal mijara Mewlûda Pîroz Hezretî Muhammed Rêberê Cîhadê ye bû. Misilmanan di tifaq çê bibe û Xwedê kafira yox bike. Kafir dijminê me ne. Ne wilo ye? Ev tek car kafir nesekiniye cîhadê bi mer dike. Em dibêjin kî em ê bi wî riya wî herin, em ê pey Qur'ana wî herin, em ê pey dînê wî herin. A ji me re rehber û em ê pey wî bibine rêzanê wî, em ê pey wî herin. Girseya li qadê bertekên tund nîşanî êrîşên Îsraîlê dan. Xelasî di riya Hezretî Muhammed Mustefa de ye. Îro birayê me Filistîn, Xezza di binê zulma Siyonîst û Yahûdiya de ye û di binê zulma kafirê dinyayê teva de ye. Yanî gava ku em tedbîra xwe negirin, yanî hîç ne dûr e. Çavê vana li welatê me ye jî. Birayê me yên Misliman Filîstînê hemû binê zulmê de nin. Em dikin nakin kes dengê me hilnade. Em hatine ku vira dengê xwe bi milet bine bihdarkirin. Bernama Mewlûda Pîroz bi diayan bi dawî bû. Askerî ve siyasî güce.